Pişti duroj in vinda bune zaroke 10 سالی dibin axede sax hat ditin. Hat zanin kulinavçeya re hanliye ya parizgeha hataye, zarokeki Suriye'yi 10 سالی kuveki vinda dihat legerin bibirindari hat ditin. Peka agadarian nivelashe zaroki dibin axede maye u FBV awai hatiye rizgar kirin. Timen fermandaria çendirmeyana navçeye, liser giliyi malbata ayan dijin desbihebaten legerine kir. Malbate duroj bereji bo zaroke xweye 10 سالی seri lihezin evlehiye dabu, u ragihandî bû ku zaroke van vindaye. Desteya legerine likeyden kamerayên evlehiyê temaşe kir û tespît kir ku xalê zarokî ev biriye derdora bendava reyhanliyê. Dîşebatên legerîn û rîzgarkirineyên tîman de zarok li devera Mehmet Beyliyê li araziyekê hat dîtin. Dema ku tîman zarok dît beşekel şevî dibin axsê de bû. Her wîha hat tespîtkirin ku ji ber lêdanê serê vî birîndar bûye. Tîmên tenduristiye zarok vegû hast, nek sweşxaneya devletê ya reyhanliyê. A piştî midaşeleya evil alîvîr sevkî, nek sweşxaneya lekolîn û sepanîneya zanîngeha Hatayê hat kirin. Hat zanîn ku berguman Mİ ku xalê zarokî ye, ji aliyê çendirmeyan ve hatiye desteser kirin û karûbarên lêpirsîna wî dîdomin.